Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 32. Nivîskar, muellif Selîm Îbrahîm Sadir. Werger, tercüme Abdulazîz Xetîb. Xwişk û birayên delal, dersa me ya ji beriya vê de me behsa meşweretê dikira. Yanî şêwirînê, pirsa xwe bide însanên zana û ehemiyeta vê ji bo kiryarên rast. Vêca behsa me xilas nebibî, vîdyoya me temam bibî, Xwedê hez ke em ê vê vîdyoya xwe de vê behsa xwe, behsa mişêwretê, şêwirînê em ê temam bikî. وجاء في الحديث المشورة حصن من الندامة وأمان من الملامة. Di hedîsa Pêxemberê Xwedê de hatiye, Mişêwret sûrha di sûrhe di pêşberî pûşmaniyê. Îmnahiye ji şermezariyê, yanî mişêwret, şêwirî, sûrhe, yanî kelehe, sed de di pêşberî pûşmaniyê. Mirovê bişêwire pûşman nabe û îmnahiye emîn emînbûn e ji şermezariyê û ji fihêtiyê. Mirovê mişêwretê bike, pirsa xwe bide însanê zana, ne pûşman dibe û ne jî şermezar dibe, fihêt dibe. وقال بعضهم الحكيم إذا أراد أمرا شاور فيه الرجال وإن كان عالما خبيرا. Alimekê gotiye, Eqilmend çiqas zana zana û pispor jî be, çiqa zana bû zana û mutexessis pispor jî be, dema niyeta karekê kiriye di wê mijarê de bi însanên zana dişêwire. Însanê aqil hûlî ye. Însanê Însanê bi aqil, eqilmend, çiqas zana jî be û zana û pisporê îşekê jî be, mutexesisê îşekê jî be, dema niyeta karekê kiriye, di wê mijarê de bi însanên zana dişêwire. Mesela em bijî hekîm, doxtor wextê ku emeliyat kê bikin, pirsa xwe din hevûde, pirsa xwe din hevalên xwe ka em bikî, nekî, rîsk û tehlîkê wê çi ne, hinê ew hal bû hal ew e, ew pispor in jî, yanî ew mutexesisê ehlê wê îşê nin jî, welê jî çimku aqilmend in, pirsa xwe didin hevalê xwe. Belê. وقال حكيم لولده يا بني إن رأيك إن احتجت إليه وجدته نائما ووجدت هواك يقظان فإياك أن تستبد برأيك فيغلبك حينئذ هواك. Aqilmendekê ji kurê xwe re gotiye, Kurikê min, heçîke fikra te ye dema ku tu pê hewce biyî di xew de ye. Wextê ku heçîke fikra te ye dema ku tu hewceyî wê fikrê biyî ew hingê di xew de ye, xew de razayî ye. Lê nefsa te hişyar e. Nefsa ma ya neqenciyê dixwaze, nefsa ma na emma, nefsa ma ya emmare ya talibê tişta neqencî ew hişyar e. Her ew ti car ranazî her hişyar e. Bi fikra xwe tenê ne qayîl be. Fikra xwe tenê ne qayîl be, ne qaneh be, da nefsa te ser ji te nestîne. Da qela nefsa te hevsara xwe, hevsara te nêxe destê xwe de û te berê te nede rêya şaş. وقال عمر بن عبد العزيز إن المشورة والمناظرة بابا رحمة ومفتاحا بركة لا يضل لا يضل معهما رأي ولا يفقد معهما حزم. Umerê kurê Evdilezîz gotiye, Heçîke mişêwrete mişêwret û lihevrûniştin e, yanî pirsdayîn hebe, heçî mişêwret û lihevrûniştin e, du du meftên bereketê ne. Du meftên bereketê ne. Di ram di raman digel wan ti raman digel wan naxelitî naxelite. Yanî di fik ti fikir û digel mişêwretê û lihevrûniştinê Mûrînê û ser meselekê bifikire, digel vê ti raman, ti fikir. Naxelite û tu tedbîr digel wan nayê veşartin, tu tedbîr, tu çarên rêj tişta derînin digel wa, digel mişêwretê û digel leyrûniştinê tu tedbîr nayên veşartin. Xefî namînin. Weqale Seyfun, Men u'cibe bi re'yihi lem yuşawir, we men istebedde bi re'yihi kane mine's-sewabi be'îden. Seyf navê alibke gotiye, Kesê ku ji eqlê xwe qayîl naşêwire. Kesê ku ji eqlê xwe qayîl ew naşêwire. Kesê ku her xwe mafdar bibîne, her xwe heqlî, mafdar, heqlî bibîne, yê ji rastiyê herî dûr bikeve. Bîje her e rast im, fikra min rast e û pirsa xwe nede însanên rênas û zana yê ji rastiyê her dûr bikeve. Fikra xwe çimku ew fikra xwe ew her xwe mafdar û heqlî dibîne. Weqale ba'dul udebai, Ma xabe men istexara wela nedime men isteşara. Edîbekê gotiye, edîbekê ehlê edebiyatê, alimekê gotiye, kesê ku dua xêrê ji Xwedayê xwe bike, kesê dua xêrê ji Xwedayê xwe bike, Bêpar namîne, bênesîb û bêqismet namîne, her yê qismetkê dest xwe bêxe. Kesê ku bişêwire pûşman nabe. Kesê ku pirsa xwe bide însanê zana bişêwire ew pûşman nabe. Ve anil hedîsî, Îsterşidul aqile terşudu ve la ta'sûhu fetendemû. Di hedîsê de derbas bûye, di hedîsa Pêxemberê Xwedê de derbas bûye, rêya rast ji eqilmendî, rêya rast ji eqilmendî bipirse. Rêya rast ji kesê eqilmend, kesê xwedan aqil bipirse. Dawe ku tu rê rast bibî. Bi bêemriya wî neke, bêemriya kesê bi eqilmend neke, da tu jûvan, pûşman, nebî. Ve kane yuqalu, Îyyake ve muşawerete raculeynî, şabbîn mu'cebin bi nefsihî, qelîlit tecaribî fî geyrihî. Ew kebîr in qed exeze dehru min eqlihi kema exeze min cismihi. Hûlî hatiye gotin, xwe ji mişêwreta du kesan vede, vede. Pirsa xwe nede va herdu sinfên insana. Va xwe xwe ji mişêwreta ji va herdu qismê insana vede, naşiyê yanî lawê ji xwe qayîl û bêtecrûbe. Ew lawik, ew însanê cahil û emrê wî biçûk, law lê belê ji xwe qayîl. Lawê mesela ji xwe neqayîl û yanî bi aqil ev ne daxilê behsa me ye. Xweş mişewreta kê vede naşiyê yanî lawê ji xwe qayîl û bêtecrûbe. Pîrê ketî, pîrê ketiyê eqlê wî sivik bûyî, çawa ku bedena wî nizil yî. Yanî ew pîrê gelê extiyar bî û aqlê wî piçkê sivik bî, çaw beden eqlê wî zeîf bî, çawa ku bedena wî zeîf bî ji bo ji bo pîrbîniyê. Xweş mişewreta va herdu qismê insana vede. Weqale ba'dul bulega'i, La yenbagî lilmer'i en yetesewwere fî nefsihî ennehu îzâ şawere fî emrihî zahara linnâsî da'fu re'yihî we fesadu rawîyetihî hatta ifteqere îlâ re'yi gayrihî we keyfe yekûnu aran mâ edda îlâ sewabin we sadda an xeta'in. Xweşgotinekê gotiye, Ne li cihê xwe de ye ku mirov di dilê xwe de bêje. Ev ne tişt li dilê cihê xwe de ye ku mirov di dilê xwe de bêje. Heger ez bi insana re bişêbirim, zeîfiya fikra min û kêmasiya ramana min ê derkeve hûlê. Xelkê bîjin Fikra wî zeîf e, ramana wî nuqsan e, ramana wî kêm e, lewma dişêwire. Lazim e însan hûrî nefikire. Ew tişta ku mirov pê bigihî rastiyê û ji xetayê bê vedan çawa şerm bê dîtin, yanî şêwirandin, meşweret, tiştik wel ye Ku mirov pê digihî rastiyê û ji xetayê. Tê tê vedan, tê parastin, vêca ev tişta hûrî be çawa şerm bê dîtin, çawa însanê wê şerm bibînin. Ve qale Luqmanul Hekîmu libnihi, şawir şawir men cerrebel umûre fe innehu yu'tîke min re'yihi ma qame aleyhi bil ghelâ'i ve ente te'xuzuhu meccanen. Luqmanê Hekîm ji kurê xwe re gotiye, Bişêwire bi yên serhatî û bi ezmûn, bi ezmûn yanî bi tecrûbe, bişêwire bi yên serhatî û bi ezmûn yanî îş tecrûbe kirîn, zemanê dinya dîtîn û tişt dîtîn, çimkî yê fikra xwe ya biha dest xwe êxistî belaş bide te, ew fikra xwe ya Biha bi tecrûbên giring, bi tecrûbên giran dest xwe êxistî yê belaş bide te, bide te. Piştî te pirsa xwe daye ev ti ti mesrefê lî nakî, tê fikra wî belaş dest xwe bêxî. Weqale şairu, Men isteşare febabu nushi munfetihun ledeyhi fî mebtegahu geyru merdûdî. Hûzanekê, şairekê gotiye, Kesê ku bişêwire, deriyê xêrxwaziyê li ber wî, li ber wî vekiriye. Kesê ku bişêwire, deriyê xêrxwaziyê li ber wî vekiriye û tu cara nayê vegerandin destvala. Tu car li ber deriyê qenciyê, ber deriyê xêrxwaziyê, ji ber deriyê xêrxwaziyê nayê vegerandin û destvala. Tu car destê wî vala Ew ji berî deriyê xêrxwaziyê nayê vegerandin. Weqal el-hukema'u la tuşawir sahibe hacetin yuridu qeda'eha wela xaifen wela hesuden wela nakiran wela wela haniqan wela cahila. Aqilmendan gotine, Neşêwire bi yê ku niyetek li ber dilê wî divê bi cih bîne. Ew kesê ku yanî niyetek dil dilê wî de heyî himberî te, lik te, bivê wê niyeta xwe bi cih bîne, pirsa xwe nede wî. Çimkî yê ne rast jî be, yê fikrek welî bîne ziman, tu pê qayîl bî. Yanî niko muxalefetiya te nake. Vêca bi wî neşewire ku niyetek li ber dilê wî divê bi cih bîne. Bi yê bêzeraf, mişewretê neke bi însanê bêzeraf re. Bi yê hesedber, bîjîber, hesedber û wî re jî mişewretê neke. Bi yê nenas, tu nas nekî ka ehlê wî îşe ye, pisporê wî îşe ye, ne pisporê wî îşe ye, tu nas nekî, pirsa xwe nedê. Bi yê kîndar, yê kîna wî heyî, dijminiya wî heyî, Bîye cahil, evara vara mişewretê neke. Kîn in ev, em dîsa tekrar bikî, yê niyetik ber dilê wî heyî himberî te. Bive wê niyeta xwe bi cih bîne. Bîye bêzeraf, bîye hesedberbî jî ber, bîye nenaz, bîye kîndar, bîye cahil. Vara mişewretê neke.